Meşkînê û meşkînê hov meşkînê meşkînê dar û law lav zêrînê dar û law lav zêrînê yalê pir meşkê xatînê Hey meşka me ya gamêşa kêla me ya gamêşa dewî ro kane beroşa dewî ro kane beroşa ron bara me dilê wêşa. Belê temaşevanê jem dengê botan ked û xebat xwe çûne gundê Nerex girêdayê Şirnexa Rengîn pîşberê çiyayê Cûd yê Mirada. Çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe me bisînî bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja bi ke hemkin em hev re kolanên gundê Nerex bigerên temaşevanên hêja delal. Belê temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe çûne gundê Nerex girêdayê Şirnexa Rengîn milê me çepê jî Cûdiyê Mirad e. Tu çanî dayê tu başî? Tu sax bî serçava xêre Xwedê. Tu çanî birê min tu başî? Sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Asya. Xwişka Asya roja te çawa dibore xweş nexweş? Xwedê dibore xweş e Xwedê ava ke ev gundê me ye tê vê dê em çî. Ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî dayika? Xwedê ve 20 sal em vê gundî de em hûn mala me Şirnex e. Ev mala kurê min e li vê dê. Belê Xwedê silametiyê bide. Tê vê dê mala tiyê min e ye mirovê min e ye. Peki tu xwe ji vê gundê yan tu ji gundê dê hatî? Ez xwe esilde ne ji vê gundê me. Tu ji kî gundê yê dayika min? Ez ji Bêyan hatî me. Bêyan. Ser çava Biryan jî nêzîngî nere xeza te ne waya? Belê. Tu xêr silamet ser çava ji Biryan hatî vê dê Te razî be Xwedê te efû bike înşallah. Rojê te çawa dibû xweş nexweş gund xweştir an Şirnex? Xwedê ez nizanim ez çi bîjta. Tu keçikokê tu mezin bibî tê bizanî hêdî. Wala em keçik em hatîne va da sebrê me çêtir va da tê. Ne gund Şirnex xweştir e. Erê Xwedê gund xweştir e sebrê. Şirnex xweş bî li niho xirab biye. Niho xirab biye nexweş e hemî bîne bînayî Xwedê. Hemî bîne tokî. Tu ew xweşiya berê nema tê da. Ne Xwedê nema. Mesela wextê Şirnex Bahçeli Evler xweş bî her xanîgê razgê we hebî îvoriya îne dibiro şev diro zoro hemîn niho tu kes tu kesê naz nakî wa bînaya de ne weye. Mûn nizane mûn nizo biçim malê ku tu mûn nabîne mû her kes kir malê xwe ve derî girtîne hema welê. Tu sax bî dayika me tu bînî xêr xweşî da tu her hebî. Hewejo Xwedê hebî. Sax bî spas te biçî Şirnex. Belê. Ew em xwe em jî Şirnex nexweş e tu jî ez ê biçî Şirnex û kerem ke. Kerem ke. Bira tu çawanî tu baş î? Sax bî ser çava xêr û silamet. Tu çawa? Navê te bi xêr? Navê min Heyder e. Birê Heyder te kî va biçî holê te gundê hemî dane hevdu em ku te gundiya diger em yekê bibînê te hemî kî dolmîşê de te bi kî dê holî? De em îşçî ne em şixul em îşçî ocaxê ne em şixul em çîn em çîn sanayê parçe ereba. Silametî Xwedê em jî îşçî ne em jî deşt û zozan çêl û çiya mêg û kanî gund û bajarên Botanê em digerê her dem. Ferq nake tu ji birê me ferqa me nake tu xêr hatî ser çava hatî. Xwedê ji te razî. Tu ji vî gundê dayî? Ez ji vî gundê me ez Nerexî me belê. Belê. Vica rojên hewe çod bû xweş nexweş birayê me. Dê roja me holê ne xweşî jî heye û nexweşî jî heye û niha şikir baş e durum baş e sıkıntı nîne. Gundê hewe gelek xweş e. Gundê me xweş e gundê me gelek xweş e gundê me gundê gelek xweş e. Elhamdülillah sıkıntıyê me nîne. Gotiniya te dî hebe em hazir. Em jî mamû jî ka tu çawa nî? Mama tu çawa nî tu baş î? Tu sax bî, tu xêr hatî, ser çava hatî, navê min Receb e. Receb Xwedê we silametî bike. Xezal Beg. Wey tu her hebî. Yanî mala hewa ya began e. Em wala va sala bîye beg. Ew ne beg bî. Xwedê silametî. Ve çend sal e bêyî beg? Ez dikarim bijî ve 15 sal e. Ve 15 sal e. Vêce ev 15 sal e bêyî beg tu dikarî wê begiyê het seb çi bîye beg? Na wala ez nizanim. Çimkî ne begî nîgo bîye beg êdî ez nizanim. E. Her tu dizanî tu. Ne dinya hatiye. Dewr bîye dinya hatiye gortin. Hingî we me nexweşî dîtiye û va bega va şêx û bega hingî neheqî li me kîne zilm me kîne me ji got em ê wî navî li xwe kî dayîdî nekar zilmê li me bikin. E. Bila Xwedê silametiyê bide ya Rabbî. Tu her hebî û riya te her demê vekirî be. Herim xêr biçî. Tê jî biçî Şirnex. Bira tu çawa nî? Ser çawa hevalê Mehmet tu çawa? Navê te bi xêr? Tajdîn e. Tajdîn. Wey tu her hebî. Te jî biçî Şirnexan te biçî Sanayê? Me biçî Sanayê. Belê. Eda bila Xwedê selametiyê Xwedê te razî be. Riya hewa vekî me wextê her jî san qusê nerînin bro. Çawa xêr selamet. Rehmel dê bo be hewa. Xêr hatî ser çava hatî. Tamam awa. Ser sirê min bira xêr selamet hûn ser çava biçî. Ser sirê min ser çavê min û xirê hewa xêrê be. Mamo tu çawa nî tu baş î? Sax bî ser çava hatî xêrê Xwedê. Hûn çawa nî hûn baş î? Sax bî em spasiya te dikî. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed. Birayê Mihemed tu her hebî û rojemîn gundê Nerex jiyana we ser çi ye? Jiyana we ser ked û karê ya çiftçîlig e ya heywancîlig e ya kumir e ya ya va tiştan e. Em paza xwe yê dikin. Em paza jî xwe yê dikin, pir pazî xwe yê dikin. Cudî jî pîşberê hewa ye yanî. Berî me. Manzara barke jî hewa xweştir kêm hene ne wele? Nîne kêm in. Yanî cudiyê mirada Belê. Navê wê nav û deng e dinyayê de. Nav û deng e. Hûn her hebî. Tu xwe çi karê dikî? Xwedê karê min hema holî betaliya selinga. Erê Xwedê. Mana her tu îşkî dikî te. Xwedê dorê malê çûn û hatina hema. Erê Xwedê Teala wê dilê te çêkî tu her hebî birayê min. Ser çava hîn xêr hatî dengê bota ser çava hatîn. Spasî heve dikî hûn her hebî birayê min. Ser serê me hatîn. Tên hû kî va biçî tu heli xwe. Xwedê ez ê çi heta bajar. Erê xwe erê şer. Wala da ew hemî revengê şirnex. Em çi bikin? Heva çi sehke hûn ev çi şirnex çi bikê holê. Eşê me karê me heye. Kor û barê xwe ve mo çi dera. Rast e de tu her hebî û riya te vekirî bî tu binê xêrê xwe. Ser çava hatî ser serê me hatî xêrê Xwedê ser çava. Tu her hebî tu xêr û selamet. Mama ka tu çawa nî tu baş î? Ser çava hatî mama xêrê Xwedê hatî. Navê te bi xêr? Navê me Abdurehman e. Birê Abdurehman Tu ji gundê Nerex rojên te çawa dibûre, xweş, nexweş, jiyana gundê Nerex ser çi ye? Jiyana gundê Nerex xema ev e, gundê Nerex ewil û pê de mesela gundek qedîm e, gundek qedîm e û ewil vî miletî henî jiyana xwe bi heywançîlixê û do rez û pez û filan û bêvana vebî. Niho îş dergiş bûye. Îş bûye mesela îşê yewmiyê û kumir mimirê û pê filan bêvan o. Ji xwe re îdara xwe vî miqamî dikin. Ji xwe dev ji karê xwe yê kevin berdane. Xwedê êkî heywan hebe yanî kilfetkî di mala wî de nîne biçit ber heywanê wî xweyî bikit bibit û bînit û ji xwe re bidoşe vedoşe wey zemanê ji berê îdara xwe pê bike. Yanî dev ji mesleka xwe babîn berdane. Yanî bîna ev îşên diyê we yê wê gora zemanî îdara xwe dikîn ew jî erê xwedê. Wiya ticaret û kirî û firotin û îş û hatin û çûn hemû holê ye û milet holê îdara xwe dikin mesela îro îşik yê min karik yê min hebe kurê min wê dişixulit. Yewmiya wî ya dişixulit ez nabêjim kurê xwe ka were îro vî îşê me em ê kîn karê xwe kî wî îşa xwe yewmiya xwe berde îşê me ev şû ferztir e. Ew çi yewmiya xwe û îşê me ew ê dî min niceh de. Erê kora babakî. Erê walla. Zemanê hewe de çawa bî? Xwedê zemanê me de em hemî şivan û govanê xwe û alemê bîn, îdara me bi qiralî me diboran. Erê walla deştê ew zozana, em çûyî zozana havîna, em çûyî zozana zivistana em çûyîn Silopya ser kozên alemê. Pezê me zehf bî. Me welê îdara xwe xweyî kirin 10 zelam malê de bîna, her 10 şivan bîn. Hene şivanê berxa bî, hin yê dewara bî, hin yê pezê spî bî, hene yê pezê şîr bî, şêv û şêvîn bîn. Me welê heyata xwe borand. Bije niho îro hema rabî rûniştine pal dane û xwer û vexwere. Wellahî tiştik dî nîne erê welleh. Hûn çi kî zozanê ma û Em çûyî zozanê Faraşînê. Erê welleh. Yanî dilê Kurdistanê Faraşîn e, heqa xweş e. Xwedê zivistana em Silopya bî, em bijin ser hemî koza bîn, ne kozên me yê warkinciyê me û xwe nebî. Em ser kozê Taya bî, yê Şîva Sûriya bî, yê din kozên we hebî û pezê me hebî. Me jî yaşama xwe welê sirdîmiş dikir û hingê me elî me ev ko û cew û pît û mît nebî, heywan bi xwedê vê dihat xweyîkirin. Hina hezar xweyî dikir, hina tu xisara welê pê nedibî. Oh Xwedê me welê heyata xwe serdmiş kir. Deblo me wextê te stand xwe sênerê ne. Hatî Xwedê xêra mezin kir. Kêfxweş bî dîtina te. Serçavê me hatî xêrê Xwedê. Xwedê îmanê xwe dengê bota. Bira tu çawa nî tu baş î? Ehlen ser serê min tu hatî ser çava xêr û selamet Muhammed. Sabî navê te Xwedê hatî. Navê min Hacî Sedîq e. Birê Hacî Sedîq em gelek keyfxweş bî gundiyê Nerex xulî vê kelecan û pêşwaziya hewe dayî me hûn her hebî ez derdê hewe nebîne. Xwedê ji te razî be tu gelek sax bî ser çavê me hatî em minnetdarî te hatî gundê me û teşekura te dikim tu ser çavê me hatî. Rojên hewe çawa dibore tu ji me re behsa berê bikî berê jiyan çawa bî niho çawa ne? Ji berê ev gundê heş xwe ji berê pê de yê me bî. Lê heywanê me zêde bî, me nedikarî em vî gundî de xweyî bikî. Em koçer bî, em çûyî deştê û zozana. Heta ev salên dî ev salên xirab ser me de hatîn. Nûga em mecbûr bî, me heywan qut kir. Me xilas kir, em û nû bîn gundî. Xwedê ocaxên me hebî li vê dê ji me ku mir şixulandin her ca em destê xwe dişixulî karê me zehf bî. Îro ew ji ji me re yasax bîye sadece şirket şixulin. Şirketa ji sadece heqê erdiyê yüzdelik gidin me xwedê îdara me pê nabe. No xwedê ne memnûnê şixulandina wê me. Çunku tehlîke ne. Zarokê me tê de şixulin ji zarokê me re tehlîke ne xwedê ez Tamakariya wî karê ji wê dê têje enakim. Lê belê em mecbûr yê çixulin. Weke dî dehliyên me hene, rezên me hene, dîsa hene heywan meywanên me hene em pê mijûl dibî. Hemû ne wê berê zî de. Ne wê berê Xwedê ji min û malê pê ve. Mesela me dehlik û erd û birk û filanê heyî. Xwedê hegî cagî ez û mal biçî fekînê. Xwedê ebi ji zarok û kare avdaniyê ji Xwedê naçin. Îro welê hatiye ketiye ser yûmiyê sade lê yûmiya xwe stînin û difekin zewqa xwe û Xwedê guhê xwe nadin me û Xwedê dibêje ma tu hînê çi ji milkî kî? Şiya me jî nakin. Ji Xwedê bawer ke no min piçe dehlik hey hey ya wa be ez ê wê jî firoşim ma ji ti re. Ew Xwedê we ew we dibêjin ema em ne tu yê fikirê de ne. Xwedê em pê hereket û gotinê we diqeherî ji. Yanî me divê. Hem ji xwe re bişixulin, hem xwe li mal û milkê xwe bikin xweyî. Lê Xwedê ne azixçî, net net aqlê me de ne. Erê Xwedê. Yanî mejiyê em tê de ew ne tê de ne. Mejiyê em tê de Xwedê ew ne tê de ne. Erê wela. Welê rehet basît dibînin. Welê. Erê Xwedê a ez li vê dê ma ev xaniyê hem ne yê min e ev kavlehê min e min xaniyê xwe ji xwe kiriye. Ser xêrê be. Xwedê ji te razî be. Û niho ez bê xanî me ji. Ev mala Xwedê ev mizgeft e. Min xwe mala xwe kî di vê dê de heta ku ez xanî çêke. Wala eno bê zarokê xwe bo ku werin ber destê min em ê ji xwe re şixulî em ê xaniyê xwe çêkî yê bêjin wala em ê çî derdî şixulî Xwedê em xanî naçêkî. Erê wala. Û tu ser serê min hatî tu ser çava hatî. Gelek spasî te ki Hecî Sedîq. Mihama bê teklîf e. Em dikarî heywankê şerjê bikî welê biçî ser Tu sax bî ne tu sax bî spasî te dike. Bawer bike malên em em bizanî firavînê ji me re hazir ke em naçîn wê naçê be çi hazir be em wê dixwî em derkevî çî Wey siyahet ku seyrange birkê xweş min Tu gelê sax bî pêşwaziya te misafirperwerê te besê me Hecî Sedîq tu her hebî. Matî xêr û saca selamet te hatî. Tu bînî xêr û xweşî. Xwesîra min efû bikî an îşê min heye an min her hebî berdo. Serçavê bira xêr Serê min xêr û selamet te hatî. Serçavê min xêr. Ka tu çawa nî tu baş î? Sax bî ser çava xêrê Xwedê. Tu xêrê hatî birê Mihemed. Ser çava hatî. Navê te bi xêr? Nezahet. Xwişka Nezahet tu ji vî gundê de yî an tu gundê dî hatî nere? Ez ji vî gundî me. E. Salên te yên berê vî gundê de çêbî tu dika behsa hingê bikî ji me re. Bo ez ê bêje çima gund xerabî ne û em çûne Silûpî û Şirnex û Cizîrî û cardê em hatîne ser axa xwe û ser memleketê xwe û. Yê baş te kî ye xwişka Nezahet? Şam şekir e welat şirîntir e. Mo kû dê bê ser dinyayê wê dê ji mo hemî dera şirîntir e. Xweştir e, xweştir e. Memleketê me xweştir e, oxo me xweştir e. Yanî mo kû dê bê ser dinyayê wê dê xweş e. Belê. Oxo Xweda em. Roja te çawa dibû xweş nexweş tu çi kar û barê dikî? Em nonê xwe dipêjî û em îşê xwe dikî û em çî dehlgê xwe, em çî çilwê xwe, dorê xwe, razê xwe. Îşê gundan e. Em vî îş, em vî îşî dikin. Zarokê me îşçî ne, şîfêrê xelkê ne. Rojê çend îş û êvara tên her yekê çend dergê tên malê xwe. Xwe Xwedê heman vê îşî dikî li vî gundî de. Vêca pahîz e, wextê guhîjan e, yê kewzanan e, tu naçî va çolên he dayika me? Na wela naçim. Tu berê diçon tu naçon. Xwedê ez çom û hegî bi qade ez ê çi nîne biçikî. Ez bijî tu lê bigerê hev. He biçikî. Ez ê ser xwe te vê neqlê çike û ji zon û gihîjo. Çi ku wext pahîze wextê gihîjo ne? He wala wextê gihîjo ne. Wextê ke zor ne mane sal 12 meh mûl cûdî bigerê mû jî têr nabe zor. He wala cûdî gele xweş e xwedê wekî memleketê me cûdî ma. Yani. He wala. Ma em dikarî dest cûdî ne em nikar dest berdê. İnciq me. Wala. Tu mecidî lê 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 Walê heya cidî Ay lê min got enteriyê bejin ziravo Way lê reş qedîfî Ay lê min got xelk û alem bêje merikolo Way lê wed bêjim ya. Mama Xwedê quwetê bide te. Tu çanê di ser serê birayê xwe tu baş î şina? Tu sax bî serçav. Tu çanê tu xeyatî? Rastî me welê izna te jî nexwest. Hema em lê em dîrek hatî qusêya me nerîne xwişka min hêja. Na baba serçav qusê nî. Navê te çi ye? Xeyal. Xeyal. Xwişka Xeyal nanê şikebabê ca çêkirine em jî zehmet e û ne zehmet e. Xwedê xweş e. Yê bi elm xweş e jê re. Ey Xwedê. Tu çawa nî roja te çawa dibore xweş. Xweş e Xwedê ji razî be rehmet dibe. Xwedê ji razî. Îca tu tenê çêdikî xwişka min te arî vê rebeno belengaz bike. Ey Xwedê ji xwe li wê min dike. Tu her hebî tu ser çav. Ser çav ne Xweş bi tu hatî arî min em tangiyê dabî. Milkê qemecî yekî seydo yekî dengê botan wala rebenê ma sekinî feqîr ne hoş me hebî ne me hoş me. Ne wele ma. Na baba xem nake welye. Tu xweş vî gundê xwişka man tu ji derdê hatî. Na la ne ji vî gundî me Zûravayê me. Zûravayê. Zûrava heta vî gundê tu xêr û silamet hatî gundê Nerex. Malbata te kî ji malbata navê we çi bîn yên Zûrava? Mala Ehmedê Mihemed Reşû. Ve çend sal e tu vê gundê de jiyan dikî? Ve 5. Peki ev gund he xweş e, ne xweş e, tu ji me re behsa vî gundê bikî. Vê de xweştir e an Zûrava xweştir e? Wala xweş e ev de. Nev jî xweş e feqîr e. Zûrava jî gel ji vê de dûr e? Na wala ven vê de ew jî. Ew jî nêzînge ne? Neva malbat nêzînge yanî tu rehet î. Xwişkên me yên diçin Ewropa, diçin bajarên metropola, diçin bajarên dera. Gelê nexweş e. Carekî ez çûbî Girê Sor nêv Xelîl û Xavişta şaxa Hekarya. Dayikî wê de bî gove sih sale min malbata xwe nedîtî. Malbata wê Stenbol bî. Wela. Ey wela sih sal. Ah me nehişt nanê te jî me kir qe. Nake. Xwedê quwetê bide û xatirê te xweş bike. Tu sax bî. Em ê nanê germ jî em ê bidê hevalê qemerecî. Hevalê qemerecî her car milet dibijivin tu nedê qemerecî. Ho kerem ke. Bila qemereciyê min bixwe. Nanê germ bixwe û çoxwe jî vexwe û manzara te jî çiyayê Cûdiyê Mirod e û ji xwe yanî zaten Gundê Nerex xweşbîna wê, spehîtaya wê, însanetiya wê cide ye dinyayê de. Hûn her hebî hûn bibînî xêr û xweşî. Ser çava xêr Xwedê xêr biçî Xwedê şer. Gelê sax bî. Bira tu çawa nî tu baş î? Sax bî ser serê min. Xêrê Xwedê. Navê te bi xêr. Navê min Hecî Evdî ye. Birayê Hecî Evdê jiyana gundê Nerex ser çi ye? Xwedê jiyana gundê Nerex raz bî, paz bî, heywançîlik bî, ziraet bî. Ev memleketê her ji ziraeta wê ne weyî deran e, erdek asê ye. Gelê ziraeta wê ne gele vêremlî ye zêde lê îdara xwe bi wê dikirin. Ji ber ya 40 sal gihên ev ku mirin he derketin xelkê piçkê jiyana xwe pê vê ku min re hejê wa dike heta niho ji wê dewam dike. Ez kîde me û xwe dişixulan niho dewletê girtiye dewlet şixulîne. Tiştek welê hindik dimilat. Wey berê karê wê nema. No no no. Peki berê cêwê gel xweşa paza xwe bike, heywana xwe bike nî milat ciwanên ho xwe nakin an ji xwe xwe. Ez benî hêdî li vê dê kes rêncberiyê nake. Şivaniyek ev gundê he ekseriya me em koçer bî. Bapîrê me ji vî gundê he derketiye gundê Mihoşema. Ji vî gundî derketiye belkî 70 80 sala koçerî kiriye. Va salên vî zemanê paşiyê nû gam rûniştîne gund e. Ev ocax mocaxên he me vekirin. Me îdara xwe pê jiyana xwe pê dikir. Niho dewlete dişixulîne dane mutehita mutehet dişixulîne. Îro jiyan ser çi ke rojo îro. Îro jî piranên gundî çi. Îşçî ligê ye hin ji xwe re îşçî ne Şirnex dişixulin, dera dişixulin, hin li vodo ev ku mir bi mirê he dişixulin wê ser ereban in, îşçî ne. Jiyana xwe pê wê qesê derbaz dikin. Tu sax bî em spasiya te dikî tu binî xêr û xweşî de xatirê te. Razî be ser serê me hatî ser çavê me. Ev ji vê pê ve tişt didî. Tu binî xêr û xweşî. Xêrê Xwedê. Çawanê tu? Ez metka tu tu saw setra. Navê te bixêr. Bes no uçar. Bes no rewşa te jiyana te ev ji te pişta xwe dayê çiye cudiyê mirada birê xwe dayê şirnexa rengîn miliyê te rastê gundiyê melî milê çepê jî heta dixweyê çirava nehgiye roja te jî îro xweş e bi ced jî tu derd û siqintiyê te îşela nîne. Xwedê siqintiyê me dewletê zorogê me destê xwe dorî ser merivê bê berdan. Înşallah qeyda hemîşke Xwedê Teala veke. Çi însanên nexweş Xwedê silametiyê bide, çi însanên hefs û zîndana de Xwedê dirê hefs û zîndana veke, Xwedê Teala tu kesê nehêle tê de. Ka tu çawanî mama tu baş î? Me tu nedîti tu kuro derketî holê. Ka hebe were. Tu ji erdê re derketî, tu kî de re derketî holê. Ka tu çawan î? Navê te bi xêr? İsmet. Birê İsmet tu çawan î? Tu baş î? Walahi ana baş im. Ne waya? Zarokê me dewletê birî nede zanîna ser. Sıkıntı me ser. Min jî xwişka xwe dît min qey pî derd e. Em kê taxî bî derdê wê ji yê dî pêtir heye. Eyvallah. Ne welê qey? Vica çoraha anînin mesela hûn pirs ke pirs ya get. Xwedê Teala qey da zîga vekî mamo. Xwedê silametiyê bide. Hefsa kî dê dane mamo? Êlin ne hefsê dane küçük gînin ji bo. Belê. Belê Xwedê silametiyê bide mamo. Belê belê belê. Belê tu sax bî spasiya te ci tu her hebî. Tu bêde çi karê dikî holî? Xwedê axo nîge me holê tişt û miskê me tê de ne û em ê koro boro xelkî de nalûna danî ser û. Qene zivistanê dilûb neke. Erê Xwedê. Xwedê silametiyê bide tu her hebî tu gelê sax mamo. Şa razî be. Roja hûn jî gelê sax bîn. Roja te çi dibû tu çi kar û borê? Xwedê xala roja me elhamdulillah em sax în yanî heta Xwedê rihê me nebe em Em nêselingê xwe ne. Xwedê silametiyê bide te mama. Tu her hebî û tu gelê sax. Kor û birê me birê me. Ev gundê me hin însanê me mesela seva kendal mendala dişixulin. Nanê xwe derdixin hin li şirnex dişixulin. Dinya halê ye hine dertî ne hine bêderd in. Hine ebîr te ev însan xwelî serî. Tu sax bî, tu her hebî em spasiya te dikî. Navê te bixêr? Navê min Heybet ez me. Xwişka Heybet, te korûbarê zivistanê dest bikî, te mehfîrê xwe, bergê xwe hemî te dê xistî ne? Erê Xwedê, me em çi bikî? Mecbûrî ye. Zivistana dinê cemedî Tu hebî. Tu. Xwedê ji te razî be. Tu ji vî gundê tu derdî hatî vê derê? Xwedê ez Silopiyat me Spêrtî me ez bîko vê de me. Wey ser çava eşîra Spêrtî dema tîne ziman bîra me Osman Tanqa û Hecî Îsa Ömeroğlu tê her ca. Ew jî birayê min ê ezîz in ez silamê xwe rêkî ji wan re. Erê wela em jî rêkî ji hemiya re. Hûn xweyê de berê derya ne, deryê Qoçê ne. Ne weye? Belê erê wela. Zozanên hewe gelek xweş in. Erê wela. Me nedîtîne lê dibêjin gelek xweş e. Wela gelek xweş in zozanên. Bo bo piyê me dibêjin gelek xweş in. Ev sala bê sergî here zozanên hewe. Here deryê Qoçê, berê derya we de bibîne. Îşallah em biçîn. Çemê Xecgê. Te belo bike ez gorî. Bijo roja te vê de çi hatibû li xwişka min? Xwedê hem îşê gundan e. Roja hetê em îşê malê dikî û em nanî dipêjî û em cihê pazî di malê em êvara pazî didûşî û ew qas e. Em çi çend sal e tu li vê de? Ve 26 sal e satî. Te çilê xwe yê sal kiriye yan te nekiriye? Wela me kiriye. Me nekiriye nêmayî. Te destê te jî hemiyê pî goza û lê reş biye wan? Goza û lê dike. Me goz çêkirîne. Gozên te hene an yên gundî û cîranê te? Na lê me ne. Yê me ne. Dewla Xwedê quwetê bide xwişka me. Bica tu spêrtiya kî ji malbatê bî? Ez ji mala Mîsa Elî Şerîfa me, mala Birîndê. Ser û çav nêşê Xwedê te bela. Her hebî xwişka min a hêja û delal. Ser serê me hatî, ser çavê me hatî. Bica kes orî te nake. Ez bijî hema her du qemercên me îro hene. Em ê bijî wo Bila ew orî te bikin îro em ê. Baba wela orî min nake çawa orî min bikine. Xwedê tu tenê holê dilê me dimînî te. Xwedê ji te razî bin ez û keçika xwe dişî. Bila Xwedê quwetê bide. Razî bi rehmel dê ba beyn ser serê me hatî ser çavê me hatî. Û Xwedê rehetiyê bide te tu bînî xêrê xweşî de. Xwedê ji te razî bîn ser serê me. Lê vê biharê here zûzana baş e. Îşallah îşallah ez ne ji xwe min niyete ev biçiko heta Xwedê kî nasîb. Vê biharê em biçî ez ê Seydayê Nerex bigerê Û em ê bên heve vê de bistînî Seydo bo em ê biçî berê derya û deryê Qoçê û çemê Xecgê. Îşallah. Erê wala îşallah. Bila Seydo jî bibîne çiqa ew gund xweş e. Bela. Belê ez bela. Yanî zûzan xweş e. Bela bela. Bila tu her hebî xatirê te. Xêr û selametî ser serê ma hatî ser çava xêrê Xwedê bê Mihemedî ser serê ma hatî. Saxbî. Navê te bi xêr dayê? Feyrûz e. Feyrûz. Tu çend gelekî îro ev holî tam keyfa te yerîn de ha îro. Ah. Kenê te çi tê holê? Kenê min li hewe tê wala. Tu zanî em gorîbon û belengaz û bêdev ezmanê va kolana ser tanî û cûniya digerin. Bê ezman û bêdev û gozê o. Walla em belengaz bî. Belê walla. Ê ka hûn çi dikî holê hewe? Xwedê em jî digerê dayika me hema tu baş bî. Walla hema serê hewe sax bî îdare baş e. Roja te çawa dimeşê xweş nexweş? Xwedê roja me we xweş dimeşe em nimêjê xwe dikî em rojê xwe digirî em Şixulê xwe dikî em li çî dera awelê. Tu her hebî Xwedê silametî bide. Xwedê te ji qedema neke dayê. Erê Xwedê me ji çavga ji neke. Ji qedema ji me bir me bermiretê Xwedê bîne ya evda bî. Tu her hebî dayê kom. Ev çend sal e tu gundê Nerex de jiyan dikî? Xwedê ve deh sal e. Nehe an deh. Em tu niha kî de bî? Tu koçer tu çi kî zûzanê? Em çûyî Ferraşînê, em çûyî Çalyanê, em çûyî Tirşînê, em çûyî hemî dera ma. Tirşînê û Gula Çalyanê û Ferraşînê hemû hev va ez hat. Erê Xwedê. Naya. Ew qona pê dû got ew xwe hemî hev va ye. Em çûyî di avê, em çûyî hingî derê Xwedê. Em banehî bî, em çûyîn hingî hingî berestê hêj. Xwezga wa roja. Erê wela xwezga. Bice dema ew roj tên bîra te û tu birê xwe holê didî çiyayê cûdiyê mirada. Tu cana diqehirî jî ne waya dema ew roj tên bîra te. Wela em bije em nika êdî biçî dero. Erê rast e. Em her bijî. Êdî em nika biçî ev ev jingê ne tavzê xwe li me dikin. No no tavzê xwe mane te bî can ya lez û bes sibga malê dîsa bêka te û hemî îş û kar û barê malê tî eşîra spêrtî ez derdê wê nebînim. Çiyayê cûdî em çûyî çiyayê cûdî em çûyî. Hevala Qemercî ne bi zehmet tu xwişka min dibînî çiqa holê dişixule. Xwedê Teala wey dilê wê çêkiya. Erê wela Xwedê hewe gelgê vê li Xwedê emr salih bide hewe rabê hezetê. Ez bijî holî sew dilê te sew bîko te rehet e lem holî mehdê te xweş e. Hemî bîkê min ev her tişt. Ev ha bîko min ev ha bîko min hemî çûne çûne. Çûne mal ji xwe re kirîne. O ev moyî destê me de. Ew ji bivêne ve ew ji xwe re molê ke. Lê ew ji stadî jintiyê ji qehrê jintiyê de molê kir. Bija tu bijî ez ê çogê vexwe. Tu bijî. Na na em navexwî. Tu ni kîj bikê xwe pêtir rûdinê. He. Vê dê ne waya. Mal xwe min li vê dê. Eşiya spêrtiya ya. Ne waya. Ew ya ki çi get bije nimine ne waya. Kurê keçik. Em jî dema bên gundê Nerex em ê bêne xwişka xwe û ne dayika xwe. De bila Xuda hemû saleh bide hemû ser serê me. Xuda rehetiyê bide dayika min a hêja xatirê te dayê. Xêrê Xudê ser serê ji dû xwe biçî ser çavê me xêrê. Tu bîne xêr xweşî de dayê. Xuda hewe gelgê bêle Xuda emrê saleh bide Rabbê Ezzetê. Sax bê spas. Berê temaşevanê ji em dengê botan ked û xebatê xwe em li gundê nerexin çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe em bistînin em hî jî kolanên gundê nerex digerê. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Tu sax bî ser çava, hûn jî gelek xeyatî ser çavatî. Sax bî navê te bi xêr? Zahîde. Xwişka Zahîde tu ji vê de rojên te çawa diborin? Baş e şike. Xweş e. Xweş ne xweş. Xweş hene û rojê xweş jî hene vîne. Xwedê ez Şirnexî me ne ji vî lê ez sêvetî me vî gundî. Tu Şirnex ji kî ji malbatê? Cafî ji mala Tozê. Wey ser çava ji mala Tozê eşîra malbata Cafirî ya. Belê. Tu her hebî. Tu sax. Vê de ve çend sal e tu li vir? Ve heft sal e hatî vê de. Xweş e an nexweş e? Xweş e. Memleketê min xweş. Memleketê min xweş e, aynen rast e. Belê. Çend zarokê te hene? Kurê cî keçî ye Xwedê bihêle. Ev kure heye di dûyî de jî çûne mektebê. Belê. Ev jî yo ciyonê me ne. Navê te bi xêr? Eyman. Çi ye? Eyman. Eyman. Welê min dilê xwe Xwedê Eyman nexweş e. Em ê navê de gişkî. Bila jî hat bi, bila gel hat bi. Baş e. Bila jî hat bin, bila gel hat bi. He? Cihat. Gel hat. Eh. Bila bila gel hat bi. Tu her hebî, tu gel sax bî. Nav û dengê te li dinyayê bi gel hat. Zaten navê gel hat li dinyayê ye. Wey di korborê heve çawa nin xweş, nexweş? Korborê me hema hûlê me em çike em jin malê felkî zorikê xwe û îşê xwe dikî. Zelemê malê çi karê dike çê? Xwe dewcî se ucaxa şit xwe leno. Se ucaxa. Belê. Zaten piranî gundê nerex se ucaxa ne, ne waya piranîn yanî. Belê hemî çi li wê dêne. Hemî li wê dêne. Ew ji sihal çin îşê xwe û îval tên welê. Êdî bila Xwedê silametiyê bide heve û Xwedê rehetiyê bide te xweşika Zahîde. Ser ser û ser çava biçî û gelek xêr û silamet hatî û xêr biçî. Dayê tu çawa nî tu baş î? Welleh ma rihê te û kurê te sax be û hûn bîbelo bî û ser serê min û ser çavê me. Ser çav sax be. Navê te bi xêr? Mexbîle. Xwişka Mexbîle, Hûl ev hewşên gul û çîçek û welê heşînê tî dest gelê hijî dikê. Wey dest û dilê te sax be. Xwedê te bîbelo bikê îşila ma em çi bikî gundin em ji xwe re li çînîn û em. Heqeten hûlê dema mu heşînoyê dibîni temaşevanên hêja dinyayê de ji heşînoyê spehîtir xweştir tunîni. Hûlê dema mu gula dibîni gelê keyfa mu tê gê. Xwedê te kurê te Tu xwe ji vî gundê ya dayika ma tu? Xwedê ez ji vî gundê me. Eyvallah. Rojên te çi dibû? Tu ji me re behsa berê bikî, tu behsa niho bikî. Niza rojê ji berê bî jî Xwedê. Na wallah. Û me ji berê ji me hinek qewî îş û mîş kir û dirîn û filan û bêvan û me kirin. Lê em gelek xweşî diborînî. Gelek em xweşî diborînî. Hoya Seydê me em gelek xweşî diborînî. Nihol gund deş me xweştir naborîne. Xwedê hewe bî bela bikî inşallah. Zarokê te çi kar û barê tên dayika min? Zarokê min ji ha ha di dol çim bin ocaxê ve Xwedê heta îvara tê destki me dilê me de. Wila yê dî piçe dikana tarimê ya li Şirnex danî camêr wey te hevalê wî ye ew ji şirîkê wî ye. Navê neviyê te çi ye? Navê neviyê min Mîrxan e. Welê min dilê xwe Mîrxanê camê. Navê neviyê min Mîrxan e. Navê Mîrxanê min Tîşê wala. Tîşê? Xwedê silametiyê bide, Xwedê şîfayê bide Mîrxanê te. Û tu her hebî dayika min, xatirê te, tu bînî xêrê xweşê de. Me oxira heve ya xêrê bi çagê ji vexwin û. Em ê çay cihê dayika xwe em ê vexwî. Em ê cara dî bê vexwî. Baş e? Bila. Bila. Xatirê te, tu her hebî û tu gelê sax bî dayika min. Ser çavê min, ser serê min. Spasiya te dikim. Mama tu çawa nî tu baş Saxiya te ser serê min tu xêr hatîn. Tu sax bî ez spasê te dikim. Canî hûn ser çava hatîn. Me hûn dîtî gundê Nerex em. Gelek keyfxweş bî, hûn her hebî. Hûn ser çava hatîn. Sax bî. Navê te bi xêr mamo? Navê me Abdullah e. Birê Abdullah, gundê Nerex de holê em digerê li razgeh en xweş me yê te dît. Canê ewa sax be. Pîroz be Te çi û çi çandiye holê bide? Piranên hêjîr in ne weye? Belê piranê hêjîr e. Hevalên hêja. Belê. Birê Abdullah hêjîrên çinî. Hevalê Qemerecî. Te ji me re cî tu her hebî spasiya te dike tu gelê sax bî. Hevalê Qemerecî ev hêjîrê he gelê xweş in. Ha kerem ke bila hevalê Qemerecî ewilê bixwe. Gundî û cîran her cû dibijin min tu nodê Qemerecî. Rast dibijin. Mehlime nabîne dema dixwe. Û ez ê yekê şûna her jî bixwe temaşevanên hêja. Hem hêcet hem ticaret. Dibijî ya feyda gavana soriya kere. Xwe dem jû li bo çol û beya razgot gerek qey me li bihêjî xwarî. Hêjiyên te gelek xweş in. Afîret be. Normalde hêjiyên me ji geliyê nehêgî heta perçim pîva jî diweşo hî hêjî pîva hene. Ev jî welî. Lê me yên Cizîrê eve mehge hêjî pîva xilos bî. Du nifş tenê pîva tê û xilos dibe. Ev germ e ji germê welî tê. Germê welî tê ne? Ev hêjiyên kî de ev neyê bênotî ne? Ev noyê bênotî boşqine ev ma em jê re dibêjin nerexî. Nerexî. Ev nerexî ne. Şingolî jî nînin? Şingolî yên eslî heye yê li bin me re. Ew bê li vê de jî heye. Hêjiyê Şingolî jî gelê taze ne. De barke me ew nînin. Ew nînin he. De bila Xwedê quwetê bide. Yê rajê hene? Te çi û çi çandiye holê razgê xwe de? Xwedê razê min hêjiyê in û goz in û mêw in û. Belê. Hema ev e. Tu her hebî. Ava te heye ne weye? Ava me zehf e Xwedê ava kir. Me bê kir vê da jorî de aniye Xwedê ava kir. Çi dikar heta vê beste het kam. Înşallah zaten jiyana însan a av e, ax e, roj e. Belê. Ev dê hemî betal. Belê. Ser çava. Xwedê Teala xêr û bereketê bide dibêje av û avayî. Belê rast e. Ne wele mama Abdullah. Ê de baş e tu sax bî. Bi cihê di roja te çawa dibû xweş, nexweş? Hema holê qedandina dinya ye. Baş e, baş e îdare. Tu çi kar û barê nakî vê me? Nexê, nexê ez kêr vê qesê din no. Te tu emeklî bî. Ez emeklî bîme. Zaro çi îşê dikin, çi kar dikin? Zaro ji xwe re şixul e. Her kes kê ji xwe re şixul e. Ê de bila Xwedê quwetê bide. Em spasiya te vê pêşwaziya te dikî. Tu her hebî û xatirê te. Ser serê min û ser çava hûn. Tu sax bî spas. Spasê te kêm Ser çava hatî Xwedê he biselihîne. Tu çanî tu başî? Sax bî ser çava tu xêr hatî. Sax bî. Navê te bi xêr? Hekîm e. Birê Hekîm roja te gundê Nerex de çawa dimeşê? Xwedê xweş e xweş dibûre. Gund e hemû her îş heye û xêr welî hemû. Tu xwe çi îşê dikî? Û dest dor heywan heywanan ve û dehilgê ve. Dehilge. Belê. Ê bila tu her hebî. Te dehilge xwe de çi fîkî, dor fîkî te çandiye, çi heye, çi nîne? Xwedê hinar hene, gûz hene, hêjîr hene, korçîn hene ew in. Ji xwe hêjî zehf in temaşevanên hêja. Maşallah hêjî heyî jî temam in. Ev çêbiye. Ji xwe me hêjî gelek xwar gava dî. Hêjî mû jî biçin û bixwe tamoyê cida. Ez ê vê hêjî ji ber hev temaşevanê hêja bixwe. Hem hêcet hem ticaret. Ma ne wele bira? Belê eynen wele. Hêjî nav meyva de hêjiyê xweş ew in. Belê. Barekî hene tayên vê hêjiyê em ê bi cizîrê jî biçînê. Ecê hûlî xweş e pahîzê em ê an jî zivistana paşî mû diçînê ne weye? E belê te vê ji xwe re dorê ve jî bibe. Tu her hebî. Tu gelê sax bî. Em spasiya te dikî tu bimînî xêrê xweşî de. Serçavê xêrê Xwedê û xêr Xwedî xêrê Xwedî. Sax bî spas tu her hebî tu gelê Eyvallah. Tu çonî tu başî? Em baş tu çanî? Walla savî navê te bixêr? Can. Canê. Canê. Wey tu her hebî canê. Tu kurê kê yî canê? Ê banî me. Yê kê? Yê banî. Tu nû kî va biçî? Ez çima meytaba xwe. Tu çî çendê? Ez çi sêyê. Sê. Bawer bike ez di ço yekê ez ço bîrê ez ji mielim meztir bî. Ez cizîrê hemîçkê gere önlûgê kê min bê tune bî. Ez mezin bî ez ço bîrê. Îşa çonî tu baş î? Ez baş î tu çanî? Zarokên delal hemî hatin werin hemî çî werin. Werin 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 werin. Gir şohe bo gir şohe bo. Te got bodî tiştî dixwar me got te heta xwe xwarina xwe xwe me em ê canê baxivî ne Min weye. hêjî dixwe. Te hêjî dixwar. Şiran ev gundê her hemî hêjîrin tî de ne weye qey. Hevalê me heye hespistê Behrûyê Hêjîrcî. Me navê wî Behrî berî jî ewî got ez Behrûyê Hêjîrcî me. Ez ê bijî Behrûyê Hêjîrcî here nerex hêjiyê wo heniyê te hene. Ne baş e? Navê te bi xêr? Navê min Sîlac e. Mektebê Bîzit Sîlac malê dibîjin Mîlhat. Mektebê de cide mal cide. Nexwe kolanê de jî bila gelhat be. Bila. Ne gelhat te me hey mala we xalte. Way gelhat her hebin. Hûlê her demê hev re herin, hev re werin. Hiş hev bikin, way canê û birê wî negihên şer. Temam? Tamam. Kenfaniyê tara ay levlek ne lê lê Kenfaniyê tara oy can melhemê canê Taska gurovara ay levlek ne lê lê Taska gurovara oy can melhemê canê Ay mel ser kinê şara oy levlek ne lê lê Mel ser kinê şara oy can melhemê canê. Navê te bi xêr? Navê min Evdilmecîd Qebûl. Wey ser çivê min birê Evdilmecîd. Ma ne Qebûl dibin malxolê me. Ne li malxola te. Xwedê Teala te şefaet. Hacî Tahirê Elmasê hebî Qebûl. Emîn heye kurê wî Şirnex. Ew dibin malxolê me. Ne li jole pismamê min eslî ye. Eve te ew jî zanî. Ey welle pismamê min eslî. Çanê tu baş inşallah. Hemdê Xwedê saxî ew bira Xwedê îmanê kamil ke. Hemdê Xwedê em baş em ew baş. Çêkirina dîwarê ku çi zehmet e o ne zehmet. Xwedê zehmet e hin qewî zehmet e. Ey welle. Ema gelê saxlem jî çêdibe. Mesela bawer bike gelê dîwar yên tuxla tu pehengê lê bidî tê di dîwarê dû re derkevî biçî ne weye. Ey welle li ev e rehma Xwedê 100 sal 200 sal jê xwe girê gelê baş e. Ev qa Gelhên Kurdistanê de hatin çêkirin wey Birca Belek Hosta Hino, wey Pira Delalê Zaxoga Bahdîna, wey Kelha Finigê û Kelha Ewrexê dema tên çêkirin eve sedsalan a hingî sala paştir e qayimtir e. Çunkî hingî ne çîmento dişixulanda kil silcî Keslî. Memleketê me de niho xaneyê min kesl e. Avyan derel bije. Niho kesl e Giş lê wî hemî tab qirane ketîne niho jî tu biçê tê avakî çimkî kislûgêç e. Hemdê Xwedê niho jî saxlilem e. Me pirsa usta çi got usta hino ev e. Got piştî birca beled yê usta çi kir tu yî. Wala te kê hosta hino ez hêdî qebîl nake. Navê te bi xêr? Navê min Ramazan. Birê Ramazan ku tu çawa nî tu baş î? Xwedê quwetê bide te. Rehma li dêva min hese serê min xêr hatî. Sax bî. Birê Ramazan Dîwarên kuç, xaniyên kuç keyfa min gelek jê re tê gê. Çimkû saxlem in. Dîwarê kuç zêr e. Heta. Eserê baw bapîran e. Heta ew qas hiş dîwarên kuç dike xaniyê xwe jî doqe min hemî kuç çêkir. Komple kuç. Ya tecê kuç çêbe. Gelek baş e ser xêrê be. Navê te bi xêr dayika me. Navê min Miryam e. Dayika Miryam tu çawa nî tu baş î şila? Başî Xwedê ji te razî be Xwedê heyrê te. Roja te çawa dibû dayika Miryam? Xwedê qedîne hema holê borandina dinê ye. Hîn ser serê motî ser çavê. Jiyana hewa gund ser çi ye? Xwedê jiyana ma gund ser heywanî ye ser hava Va dehlgên hene, va ewên hene. Şivanî ye, govanî ye. Xwedê selametiyê bide dayika Miryem, tu her hebî dayika Miryem. Tu xwe rastgê te heye, pazên te hene? Erê wala min ê heye. Tu xweyê dikî? A. Xweyekîna jî zehmet o ne zehmet e? Xwedê zehmet e. Erê wala ma ne hemî tişt giran e. Hêdî mom nikare heywanê xwe ji xweyî bike. Hêdî gênc şivaniyê ji nakin û têlin hêviya me pîra be. Ez bijî em ev nifşên pî em biçî hêdî kes fazla xweyî nake. Ne xwedê tu kes xweyî nake û ji kesê nayê ji em heta êvarî pê ve ne gênc î cana fekin me ji. Erê walla. Dewla xwedê quwetê bide dayika min û xatirê te. Xêr û silamet ser serê min, ser çavê min. Spasê te kî dayika hêja delal. Xwedê heylê te xweş ke. Tu gelê savî dayika Miryem. Xwedê ji te razî be xwedê heylê te xweş ke. Gula Botanê yek jî Şirnex e. Çiyayê Cûdî xwe daye rex e. Ava jiyanê ji bin dizêtin. Sed xwezî wan kesa yê jî vexwe. Birê temaşevanên hêja û delal, em dengê botan, ked û xebatên xwe, gundê Nerex, girêdayê Şirnexa Rengîn, em hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de, gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida, dîsa em ê vanê mala hewe ne. Silam û rêz şara xatirê hewe.